Rêya Skype em ê berê xwe bidin Hesekê, Ramadan Fettah hevserokê PYD'ê yê Hesekê beşdarî bultena me dibe. Birêz Ramadan dema we baş be ji xwe çalakiya konvedanê di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî hatiye lidarxistin. Asta tevlîbûna ji vê çalakiyê re hûn çawa dinirxînin? Silav ji we û ji bo temaşevanê hêja. Pêngava Azadî ji bo Serokatî pêngava cîhanî a ku dest pê kir ev mehek di ser re derbas bûye ku dehê mijdarê de dest pê dehê cotmehê dest pê kir bû. Ji xwe kantona Hesekê û bajarê Hesekê û kantona Hesekê bi giştî tevlî van çalakiya bûn. Di dawiya wê de konvedan do hatî vedan kon ê çalakiyê ku heftiyekê wê berdewam bike ji bo Tevlî vê pêngava hanê di bin dirûşma azadî ji bo Serok Apo û çareseriya siyasî ji bo pirsgirêka Kurd e. Li gor wê ya heft roja wê berdewam bike wê bajar gund û bajarê kantona Hesekê giştî tevlî vî konê hanê bibin ji xwe doh Hesekê bû. Macalis û komîn û şîniyên Hesekê tevlî kom bûn ji dehê sibê heyanekî êvarî berdewam dike û ji xwe îro jî miletê Dirbêsiyê bi giştî tevlî vê konê çalakiyê bûn û ev komê hanê berdewam bike ji ber ku azadiya serokatî îro pirsgirêka Kurd hel dike û ne tenê pirsgirêka Kurd pirsgirêka Rojhilata Navîn tevî Di vê pêngava cîhanî de ku îro ji xwe dest pê kiriye azadiya serokatî ne tenê bûyî azadiya miletekî, ne tenê bûyî azadiya herêmekê îro bûyî daxwazek cîhanî ku îro sed welat, sed bajarê dinyê ku îro tevlî vê pêngava hanê dibin. Ev îro ew merhela ku Rojhilata Navîn tenê ev daxwaz ji wê merhela derbas bû merhelek cîhanî ku îro Daxwaziya serokatî, azadiya serokatî bûyî daxwazek cîhanî ji ber ku serokatî bûyî mifta çareseriyê, bûyî sembola aştiyê, bûyî sembola çareseriyê ji bo hemû miletê bindest, hemû daxwaza hemû milet e. Ji bo wilo îro wek kantona Hesekê jî Însiyatîfa Gel bin vî konê hanê di ev daxwaza hanê ku tevlî vê pêngava cîhanî bûye. Belê, hûn helwesta xelkên herêmê ya li hemberî tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan her wiha tevlîbûna wan a van çalakiyan çawa dinirxînin? Temam ji ber ku îro serokatî Serok Apo îro ne tenê miletê Kurd temsîla miletê Kurd dike, ne tenê daxwaza azadiyê ji bo miletê Kurd dike, Îro miletê Rojhilata Navîn tevî azadiya xwe, aştiya xwe di riya fikr û felsefa serokatî dibînin. Ji ber vê ye îro ku tecrîda ku ser seroka îro 32 meh li ser derbas bûye ev tecrîda demdirêj di şexsê serok de ev tecrîda hanê li ser miletê Bakur Rojhilatê Sûrî ser miletê Rojhilata Navîn tevî ye. Ji ber ku em wek miletê Bakur Rojhilatê Sûrî destpêka Şoreşa Rojhilat Şoreşa li Bakur Rojhilatê Sûrî çêbû berî bi cîkî nediyar diçûn. Li gor fikr û felsefa serokatî, li gor banga serokatî got biratiya gel a, meşrûyê biratiya gel a, a netewa demokrat evaya esas çareserî ji bo vê mintîqa heye. Li gor wê ya îro em giyane meşrûyê rêberiya xweser a ku hemû pêkhatiye vê mintîqa hanê bi hevdû re vê vê mintîqa hanê bi rê dibe vê mintîqa hanê Di jiyan dike bi rometa xwe bi kerameta xwe di vê mintîqa hanê de ji bo wilo îro ev meşrûeyê hanê bûyî wek mînak ji bo hemû miletê Rojhilata Navîn ji ber wilo îro dewleta Tirk a faşîst ev tecrîda hanê di şexsê serok di ser van miletê hanê ji ber ku fikra serokatî çiqasî vila bibe hêdî hêdî rê li ber wa kuştin li ber wê qirkirina di Rojhilata Navîn dibe. Ji bo wilo îro şexsê serok îro mifta çareseriyê ji bo Rojhilata Navîn û ne tenê Rojhilata Navîn di vê meha hanê de derbasî cîhanê wî ku her kes îro azadiya xwe azadiya azadiya xwe û azata miletê bindest di şexsê serok de û di azadiya serok de dibînin. Belê, birêz Ramadan weke Partiya Yekîtiya Demokratîk Şaxê Hesekê çalakî an jî projeyên we yên dema pêş yên di çarçoveya vê pêngavê de wê çi bin? Ev pêngava hanê ji xwe ji dehê cotmehê dest pê kiriye. Em tevlî rêzek ji çalakiya bûn, him meş, him. Civînên berfireh yê milet û ana jî konê merkezî ji bo Kantona Hesekê bi giştî ku hemû şîniyên bajarên Kantona Hesekê wê tevlî vê konê hanê bibin heya nekî roja pêncşemê ev çalakiya hanê berdewam be. Heya pêncşemê wê bi dawî bibe li dû wê Rêzek ji çalakî ji civînên gel wê dîsa dest pê bike, wê me jî berdewam bikin. Ev di vê pêngava cîhanî de ku dest pê kirî em wek miletê Bakur Rojhilatê Sûrî, wek miletê Kantona Hesekê em ê riyê cihê xwe di vê pêngava hanê de bigirin heya ku em bigihên azadiya serokatî. Belê gelek spas. Ji ber ku em wek miletê Bakur Rojhilatê Sûrî îro em xwe deyndarê serok dibînin. Em xwe deyndarê fikr û fikr û felsefa serok dibînin. Ji ber vê fikr û felsefa serok îro me karîbû jiyana xwe li ser vê axa hanê bidîte û em bi rûmeta xwe bi kerameta xwe li ser axa xwe man ku em karîbûn bi vê fikr û felsefa hanê bêyî wê ev mentiqa Bakur Rojhilatê Sûrî wek mentiqê li Sûrî din wek mentiqê Rojhilata Rojhilata Navîn bi giştî ber bi cîkî ne diyar bi diçû ku îro dibînin kuştin li ser esasê mezhebî, li ser esasê olî ku tê kirin, em Bakur Rojhilatê Sûrî em giyan astekê ku hemû pêkhatî çi ol, çi mezheb, çi ziman em giş bi hevdûr jiyan dikin vê mentiqa hanê îro em me gavekî gelekî pêş de avêtî di vê mentiqa hanê dike em bûne meşrûekî ji bo hemû Rojhilata Navîn Ev meşrûeyê hanê meşrûeyê azadiyê, meşrûeyê çareseriyê. Di fik di azadiya serokatî de îro pirsgirêka Kurd, pirsgirêka Kurd û îro pirsgirêka Rojhilata Navîn gişî ye, ew jî bi azadiya serok pirsgirêka Kurd jî riyek siyasî li got tê çareserkirin, hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn tê çareserkirin û ev êş û ev kuştina ana got tê kirin rê li ber wê jî tê girtin. Belê gelek spas ji Hesekê bi rêya Skypeê Ramadan Fetah hevserokê PYD'ê yê Hesekê beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.